Yeqîn he nivîsî, Bîr. Ji rojname û televîzyonê hîn bûm ku zarokekî Tirk ê 10 salî dema tevê dê û bavê xwe bi awayekî qaçaxê sînorê Swîsreyê derbas dikin ji ber sermê û westanê miriye. Qaçaxçiyan ew li nêzî sînor hiştine. Neçar mane ku xwe li gundê herî nêzî Swîsreyê bigirin. Di nava çiya û daristanan de bi saetan rê meşiyane. Hewa sar bûye. Dawiyê bav dîtiye ku nabe îcar rabiye zarok li pişta xwe kiriye. Lê êdî lê dereng bûye. Dema ku gihîştine gund êdî ji seqemê qidûm bi zarok re nemaye û miriye. Perteka min a ewil mîna ya Swîsriyeke ketûber bû. Mirov çawa diwêre tevê zarokan bikeve rê û rewşên wiha. Bêxemiyeke wiha nayê qebûlkirin. Berteka min tûj û yekser e. Tavilê li xwe û şoka ku tê de me divarqilim. Borazeke qerisiye dawiya mijdarê. Odeya min a têra xwe germ dike qeşa û dengê bîranînê ji nişkê ve di nava min de gur hilor dibe. Çawa? Te çi zû her tişt ji bîr kir? Ma ne, te bi xwe jî heman tişt kir. Tam û heman tişt. Û zaroka te hema hema nû çêbûbû. Erê, baş tê bîra min. Hingî 21 salî me. Du sal in ku zewicî me û keçeke min a 4 mehî heye. Êvareke mijdarê, bi rêberiya qaçaxçiyê xwe em sînorê navbera Macaristan û Nemsa Awistriyayê derbas dikin. Navê wî Josep e, ez wî baş nas dikim. Em komek in ku kêm zêde ji 10 kesekî pêk tê û çendek jê zarok in. Keçika min a piçûk di hembêza bavê xwe de raketiye, min jî du çente hilgirtine. Di çenteyê de bîberon, paçik û çend cilên pitikê hene. Di çenteyê din de jî ferheng hene. Derdora saetekî em bêdeng bêdeng li du dojebs dimeşin. Dinya hema hema tarî bûye. Carnan fîşekên hawayê û projektor her derê ronî dikin. Dengê fîşekan û çekan tê. Paşê ker dengê û tarî dîsa dikeve erdê. Josep li keviya daristanê disekine û ji me re dibêje: Hûn li Nemsanê ye. Hema raste rast pêş ve herin, gund ji xwe ne dûr e. Ez Joseps hembêz dikim. Çi pereyê me heye em tevî didin wî. Ji xwe tu qîmeta vî pereyê li Nemsayê tune. Em wexteke dirêj dirêj di daristanê de dimeşin. Pir dirêj. Şax rûyê me diqelêşin. Em dikevin kortalan. Pelên rizî pêlavên me şil dikin. Lingê me li reh û rişalan dialiqe. Û di ber me ve tê. Çend lambeyên malê nêz vêketîne. Lê bi tenê çemberên biçûk ronî dikin û daran hew daran. Gere me niha daristan derbas kiribiya. Lê wek ku em li dor xwe diçin û tên. Zarokek dibêje, Ez ditirsim, dixwazim vegerim malê, dixwazim herim nava nivînan. Zarokekî din digirî, jinek dibêje, em wenda bûne, xortek dibêje, em rawestin. Ger bi wiha here em ê di Macaristanê re derkevin. Helbet ku em hê têre derneketibûn, tev nelivin, ka ez lê binêrim. Em tev dizanin ku derketina di Macaristanê re tê çi wateyê. Ji ber derbaskirina sînor a neqanûnî cezayê hepsê û îhtîmala gulebarana ji hêla mifirdeyên sînor ên Ûrisî serxweş. Ew xort hildikişe ser darekê, dema ku tê xwarê dibêje, Ez zanim em li ku ne. Min pê deranî bê lambe li ku dikevin, bidin pey min. Em didin pey wî, hilmekê paşê daristan firk dibe û axir em li ser rêyekî rast a bê pejik, bê qortal û reh dimeşin. Ji nişkê ve ronahiyeke zêde birq dide ser çavê me û dengekî hêl dibêje, Rawest! Yek ji nava me bi Almanî dibêje. Em penaber in. Pasvanên sînor ê Nemsayî bi rûyekî girnijî bersiv didin. Me ji xwe guman dikir bi me re werin. Me dibin meydana gund, li wir komek penaberên din heye. Şaredar tê yên xwedî zarok werin pêş. Em li cem malbateke gundî dimînin. Pir kubar in. Bi pitika me re eleqedar dibin. Xwarinê û nivînan didin me. Tişta sosret ew e ku niha ev roj çiqasî ji xumam tên bîra min. Mîna ku her tişt di xewnekê de yan jî di jiyaneke dîtir de qewimî bin. Tê bêjî qey bîra min bi bîranîna wê wexta ku min pareke mezin ji jiyana xwe wenda kir red dike. Min rojnivîska xwe ya xev li Macaristanê hişt û wiha jî helbestên xwe yên destpêkê. Min birayên xwe, dê û bavên xwe li wir hiştin, bê ku haya wan pê bixim, bê xatir xwestin, bê helalî xwestin, lê ya ji bo min bû kula ser kulan ew e ku wê rojê, ango di dawiya mijdara 1956 an de, min bi awayekî daîmî aîdiyeta xwe ya ji bo gelekî winda kir. Nivîs, Agota Krîstof, wergera ji fransî, Yeqîn H.